Belê temaşevanê hêja, ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe, birêz Newaf Reşîd, endamê Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê. Dem baş birêz Newaf. Mijara herî kem Idlib e, em ê ji Idlibê dest pê bikin. Pêşhateyên dawiyê li Idlibê hûn çawa dinirxînin? Mebesta rejîma Esed çi ye? Rejîma Esed ji xwe ne ji cem xwe ye, biryar ne a rejîma Esed e, biryar a Emerîkî û Rûsî ye. Hinek bi hev hatin guhertin li hinek dever. Wek berê jî her wextê jî em dibêjin biryar ji biryara mezin a ye û ê biçûk bi wekalet Tenfîz dikin biryarê. Ev biryara hanê mixabin cê mixabiniyê ji xwe gerek ev ev ya ji opozîsyonê re jî bê gotin. Ev opozîsyona ku pişta xwe daye Idlibê û berê xwe daye Efrînê û li Efrînê dixwaze bike weke ino pirsgirêk û qediya wê û hemû tiştê wê ketiye di Efrînê de û Dirbêsiyê de û Serê Kaniyê de û Girê Spî de ne di Idlibê de ye. Ev ya muadela xurtbûnê ye. Ji xwe di rapora te de hat xuyanê kir jî rejîm nema gelkî guh didê mêza guftogoyê û diyalogê ji ber ku ew muadela di guftogoyê de a xurt û qelsa bi kar tînê. Îro roj dixwazê balansê xurtbûnê bi dest xwe xînê ji bo sibî li ser mêzê jî bi kar bînê. Ciyê bi rastî ciyê mixabinî ye îro roj li ber çavê xelkê û dinyayê wa yo ev bazarana li ser xwîna mileta dibe, li ser xwîna xelkê sivîl û mal û milk û zaroyê wan. Belê. Birêz Newaf yanî mebesta rejîm û Rûsya rêya navdewletî ya ku bi M5 tê naskirin, mebesta wê ew e ku wê rêyê kontrol bike wek em zanin ku rê di navbera rêya navdewletî de navbera her du parêzgehên sereke yên Sûriyeyê ne, Heleb û Şamê ne. Mebesta wê ew e bi tenê wê rêyê kontrol bike yan parêzgeha Idlibê bi giştî di plana wê de ye? Ez dibêjim mebest ne mebest bêhtir mane bazarê de ye. Qediye qediya bazarê ye. Ew bazara hanê dibê di navbera Rûsa û Emrîkiya de dibê. Wê çi feyde bikê, çi sûde bikê, çitê ku îro bi dest dixînin dibêjin ev e, behra te ev e, kar bike, ê me jî me pişta xwe daye de me çavê xwe lê girtiye. Wa li tiştkî dî tune ye. Ew wextê ku jê re giringiya wê ev danê de ji bedêla deverek dî. Ew a ku destpêkê de jî me got Sûriya bûye navça û bûye lîstikvan, hemû lîstikvanê biyanî ne. Anha îro roj ew ew lîstikvan ew biryarê didin, rejîm û opozisyon û û hemû çekdarên ku anha li ser erdê wê wê wextê jî bi kar çekdar çek bi kar tanîn ji bo berjewendiyê vana îro roj gihayî warê hesabatê xwe veqetînin, bazar tê de. Baş e, bi deh hezaran grûpên tundraw wekû Cebhet Nusra, Hereket Ehrar Şam li Idlibê hene. Ew grûp, ew artêş ku artêşeke bihêz e, ew ê çawa werin ji nav birin? Ew di wextekî de ji xwe her wextekî li gorî berjewendiyê yek tewsîf jî dibe, yek bi nav jî dibe, yek dibêje ev ya yan tendirew e ya baş e. Wextekî opozîsyonê tebeniya Cebhet el-Nusra kir. Îro roj wê bêje tendirew e ji bo bibêje ê min ez ji ber ber ku tendirew e ez berevaniya wê nakim. Bes mewdû ne mewdûê wê grûpê ku anha li wê de ye, bi qasî mewdûê xelkê wê ye û bangewaziya xelkê wê û miletê wê û ewê ku anha derbider derdikevê û di mal û hal û xelkê xwe dixê taliya traktora de û trimbêla de nizanê berê wê li ku ye. Muşkile di wir de ye, problema mezin ew e, problem ne çend çekdarê ku îro roj asê bûne li Idlibê ya li deverek dî asê bûn. Belê. Tirkiye wekû welatekî garantor li hember çi bêdeng bûye? Ez dibêjim ew jî di weke xwendina min di warê bazarê de. Di warê bazarê de û îro roj gelek deng jî derdikevin û bangewazî jî çêdibin û hinek protesto jî dibe. No ev bêdengiya hanê ka ser çi ye? Ala esas ê te de destpêkê digot, digot Humus weke nizanim ku derê û heman ze xeta sor e û Idlibê xeta sor e û hemû bûne xeta sor. Vê dawiyê hat warê bazara, bazar bûye jêr gotine ev mafê te ye, ev heqê te ye heta vê de ye, zêdetirî wê divê te bas neke wê bisekine. Belê birêz Newaf, li ser rewşa mirovî yanî wek em zanin ku parêzgeha Idlibê zêdetir 3 milyon sivîl li wê derê ne. Çarenivîsa wan sivîlan wê çi be, bi taybet ku piraniya wan malbatên opozisyon ji rejîma Sûriyê ne? Wala tiştekî xerab e ji xwe weke yekî ku ew dibêjin yanî car carna em guhdarî li wan dikin ser ragihandinê bi rastî yanî însaniyet tu nikarî li wa binerê ji halê wa ji ber ku tiştê dibin tiştê ku dibêjin xwezî me zanîba ji me re bigotana herin ku derê. Ji cihê xwe derkevin herin ku derê. Bes ji me re dibêjin ji vir derkevin û hûn ku ve diçin herin. Yanî ev a ku problema herî mezin e, a berpirsyariya koma navdewletî ye û a ku bi rastî zûtirîn wext divê çareserîk bibe ji vî wed'ê mesawî re ev ê xerab û divê hela serma û jivistan û yanî kes nikarî li çola jî bimîne. Belê. Beşek mezin ji wan malbatan birêz Newaf berê xwe didin herêmên kurdî wekû Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê. Mana wan demkî ye yan bi rastî guhertinek ji herêmên ji demografiya herêmên kurdî re çêdibe? Wala ku ew ji xwe di weke destpêka şoreşê de jî di verê ku hinek problem tê de bêhtir çêbûn xelkê berê xwe da devera kurdî û wê wextê jî miletê kurd singa xwe wan hembêz kir û got ev ya halak demikî ye bes bibê ew hala hanê xelk dev ji Idlibê berdin û bên bêjin dev ji mal û milkê xwe berdin û bên eynî wê Wê hala ku bi hev tebdîl kiriye bînin ewaya bi rastî tiştekî gelkî xeter e û tiştekî xerab e. Zûtirîn wext gerek carek dî mero li ser bisekinê evaya wextê tu ji mala wî berdidiyê de tînê deverek dî cî dikê ser hesabê miletekî dî ew miletê dî wî carê wê herê ku dê ka ew miletê ku hatiye dewsa wî nagirtiye xaniyê wî girtiye mala wî girtiye milk û emlakê wî girtiye Ew ê herê ku dê ev ya gerek zûtirîn wext berpirsyariya dewleta ye. Wek ême jî şanda me yê ji derve zêtirî carekî dibêje em guftugo dikin bi van dewletê xwedî biryar dibêje ebeden ême em ê qebûl nekin ew guhertina demografî çêbibe bi vê rengê hanê ser hesabê miletê deverê. Di destpêka axaftina xwe de birêz Newaf te behsa muqayede kir yanî bihevguhertin Idlib li hember hin herêmên din. Eger heye ku Idlib li hember rojhilatê Çemê Feratê be, wekû rêkeftinek di navbera Rûsya û Tirkiyê de, bi taybet ku Tirkiye niha bêdeng e li ser rewşa Idlibê. Dibêjim rêkeftin di navbera Rûsya û Amerîka de ye, ne Rûsya û Tirkiya de ye. Tirkiye dawa ew jî dawa behra xwe dike weke di gelek cara de ew jî dawa behra xwe dike. Mixabin tiştên çêbûn destpêkê jî me digot ev miqayeda ku çêbû hat xelk dizanin hetanî PYD bi xwe terefek bû di vî wed'ê miqayedahanê de dizanîbû wê çi bibe. Ji bo bêdengiya Tirkî, Tirkiya re bibêje Tirkiya jî dewletek cîran e û seranserî sînorê Sûrî 700-800 kîlometre dixwaze behra wê hebe ew jî nerîna min de, dîtina min de behr dibe. Pişk dibê anha dabeş dikirin dibê Sûriya her yekî li gorî berjewendiyê xwe li gorî hêza xwe li gorî qeweta xwe devera xwe digirê bi cî dike. Baş e. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê birêz Newaf, ev e çend roj in behsa herêma Rojhilatê Çemê Feratê tê kirin. Ev yek rastiyek e yan bi tenê ragihandin e? Rojhilatê Ferêt ji xwe ez dibêjim ne gelekî tu rastiya wê tê de tune ji ber Rojhilatê Firat bi xwe hemû ne devera kurdî ye û kurd tê de ne ne zorbe ne ne xilbe ne. Kurd bêhtir di devera xwe de zorbe ne û xilbe ne. Rojhilatê Firat bêhtir a ku ji Emerîkiya re gerek e, gelek milet tê de hene û Kurd tê de kêmnetew e. Ana tu bêyî, tu bê neqşeya wê xweşik li ser bisekinê, Kurd tê de kêm milet, kêm pêkhatî Rojhilatê Firat de. Piraniya wan Ereb in yanî. Piraniya wan Ereb in û ji ber vê yekê tê wê watê. Ti sûda Kurda tê de tune. Wek çawa 40,000 şehîd û birîndar û ew birîndarana hemû bûne kêm endam bê ti sûde bo berevanî di ber Rojhilatî Ferat de, di ber Reqa de, di ber Dêra Zorê de ev ya hemû jî çiştkî gelkî xerab bû. Gerek anha ême em wek Kurd zext û fişarekî bikin, em bibêjin Ême em heger bi rastî wek Emerîkî jî dibêjin yekrêziya Kurda pêwîstiya wê heye, dirûrak e, gerek anha yekrêzî bibe, em bibêjin em Kurd li hev dirûn. Ne em û xelkê Rojhilatî Ferêt, Rojhilatî Ferêt. Birêz Newaf ew mijar bêdeng bûye, mijara yekrêziya navmala Kurdî. Te dît beriya çend rojan gelekî germ bûbû, destpêşxerî hatibûn pêşkêşkirin, lê niha bêdeng bûye. Sedem çi ne? Ne, ew jî ew wexta ku bû hinekî gerekiya wê ji bo Emrîkiya hebû, ji bo van dewletê ku xwedî biryar û qerar bûn, xwestin dextek û fişarek bibe ji bo hinek bihanê hinek dewleta bisekinin, dixwestin tiştek wiha çêbê. Ê me jî wek ku PYD heta anha tu rastî di vê destpêşxeliyê û tiştek teqdîm nekiriye. A ku herî giring û dohnî jî belkî di birnama we de hat, mewdûê girtiya ye. Mewdûê kurdiya ê girtiya ê herî sereke ye. Gerek zûtirîn wext girtî çarenûsa wan diyar bibe, bibêjin ji xelkê re çi bûye, gihîştine ku dê li kî deverê ne. Evana di do nema karin bibêjin na yan muxtelif bin. PYD tu agahî nadane. Belê belê tiştik nedane heta anha û a ku gelkî giring bibêjin ji xelkê re bibêjin çarenûsa wa ev e, dawiya wa ev e, gihîştine vêna ev girtiyana xelk hemû dizanin. Nema xelk bawer dikin bibêjin Fuad li ba me ye ya Emîr li ba me ye ya Cemîl Omer li ba me ye yan Behzad Dorsin li ba me ye yan ne li ba wan e. Li ba wan e bera bibêjin li kûdê ye anha. Gihiştine kûdê bera eynî li ser ragihandinê bibêjin zûtirîn wext eger bixwazin. Em jî li aliyê din jî em ji Emerîkiya re jî bibêjin, bibêjin heger rast hûn dixwazin bi rastî ji bo Kurda û yekrêziya Kurda hûn dixwazin Me Kurd, em Kurd Kurd xwe li xwe li hev dirûnin. Çi şixulê me bi qesed û mesed heye. Şixulê îşê me bi qesed û mesed tune ye. Îşê me bêhtir bi PYD heye. Ev PYD ku xwe kir bi navê desthilata Kurdî, bi navê şoreşa Rojava, ma devera Kurdî de xwe kir desthilat û xelkê me kir kêm netew devera wê de. Ewa ku ana di rapora te de hat Kurd bûne anha bûne ne destpêkê ev ya bûye. Her kurdek derket di bin zext û fişara PYD'ê de malek ereb ket dewsa wan de. Li Qamişlo û li Dêrikê û li Amûdê û li Dirbêsiyê û Serêkaniyê û îro roj em anha wan biryarê çewt em anha berhemê wê dirajnin. Eger heye di rojên pêşerojê de civînek berfireh di navbera we û PYD'ê de were encamdan. Civînek? Civînek navbera we û PYD'ê de. Kengî? Derbarê yekrêziya nav mala kurdî. Ême em em pê ji xwe. Ji ber ku te daxwaz kir te got em dixwazin bi PYD'ê re rûniştin. Em PYD'ê di bin garantiya dewletê xwedî rol û xwedî bandor û ser serê wan Amerîka û li ber wan re jî Herêma Kurdistanê wek zêdeyî carekî wan jî Tekîd kiriye ew jî muşkile li ba wan tune, ême jî em pê xweşhal in û kêfxweş in. Wextê yekî wek cenabê serok serpereştiya wê bike li gel dewletên mezin, em li destpêkê de her yekî ji me bibêje çi bûye û çi nebûye. Nabêje nabê 40,000 şehîd çûye ez bibim şerîkê wan e. Nabê ev girtiyana bimînin û ez vê bêjim deka bira ev girtiyana li vê dê bin heta. Ev girtiyana hetanî çarenûsa wan diyar nebe û xuya nebe ê min ez wek kesayekî, wek şexsekî ji partiyek ji Partiya Encûmena Niştîmanî Kurdî ez dibêjim ê me em ê cerîmetê bi heqê van xelka û va û awa ila bikin û van zarokê ku çav nerîna bavê xwe dikin em ku em herin tiştekî bikin tu yekrêziyê bikin heta çarenûsa wan diyar bibe. Birêz Newaf Reşîd, Endamê Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê, Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.